Ji ber ku êş afirandinê çêdike û afirandin bê sînor e û guh nade temenê biçûk û mezin, şevbihurkeke helbestî ji aliyê hejmarek ji keç û xortan de hat lidarxistin li wergehê Partiya Azadî ya Kurd li Sûrî bi beşdarbûna hejmarek ji welatiya. Ev şevbihurka bi miqatbûna rêxistina jinê di Partiya Azadî de. Hedef ji vê umsiyê me got em îmkanatê jinê pir meselen heye di me de û qudratê xwe ew li mal nikane meselen her tiştî hiriyê xwe kamil tune ye. Me got umsiyeke wanî çêkin û binêrin kanî îmkanatê wê zanibin qudratê wê zanibin teb'an va tişta gişkî me berê anî cem xwe me nihêr jî re yanî jî re mecalat hedid kirin û jî re ixtiyar jî kir. Di vê şevbihêrkê de bêhtirî sê helbestî hat pêşkeşkirin bi zimanê kurdî û erebî û li gel awazên hunermend Rûnî Bozan. Wellahî şevgêrkeke rengîn bû, bi rengînî xort û keça bû û hinekî gotinên xwe jî rengîn bûn, pir xweş bûn û em pir pê kêfxweş in. Şoreş ji şevbihirkê bêpar nemabû ku helbest li ser wê hatin xwendin. Sewra 2011 de li Sûrî sewra beliş bû sebî hikûmatê nizanbû çito teserûf bike bi sewrê re hîcar li şebî xwe xist. Fe hîcar em jî şebekî em gelekî berê dayî azad in bi xwe yanî em nikanin ker bin fe îhanî hinek hene bi kanin herin dawî bikin. Em nikan dawî bikin. Em li vê mentiqê ne em nikan dawî bikin. Ez bi xwe ke unse nikom dawî bikim hîcar ez kê bi çi bavêjime hikûmatê ekîd ez kê yazîk me. Fe va sîlahê min î hanî tewrî qewîn ino ez yazîk im didî hikûmatê hane li miletî xwe xist û. Tevahî helbestan li ser êşa ku gelê Sûrî dibîne û helbestan şirove kir komkujiyên ku bi derheqî gelê Sûrî tê kirin. Li dawiyê gotina jinê hat xwendin ji aliyê Rûdîn Şêxî. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.